Berî niha me nûçeyek li ser xelatkirina podcasta Zincîrên Xwînê belav kiribû. Ew ji aliyê Festîvala Radyoya New Yorkê ve hatibû xelatkirin. Ew program yanî Zincîrên Xwînê li kampên Rojavayê Kurdistanê di nava zarokên DAIŞ'ê de hatibû çêkirin. Yek ji xelatgirên xelatê Fehed Fettah bûbû mîvanê me. Piştî hevpeyvînê hinek hevalên wî ku bi wî re kar kiribûn dilteng bûbûn. Gotibûn pêwîst bû behsa wan jî hatiba kirin ji ber ku karekî kolektîv e, hemûyan bi hev re ew kar kiriye. Yanî hemû bi hev re xwediyên wê xelatê ne. Li ser vê yekê Fehed Fettah daxuyaniyek ji me re şand, me jî baş dît ku em jî ji we re pêşkêş bikin. Ji bo miselselê Bloodlines bi navê bi kurdî Zincîrê Xwînê bi erebî jî dibêjin Selasil Dem. Ev miselseleya du wesîle pê virabûn, şebeka BBC a Brîtanî û radya CBC a Kenedî. Ev miselsel li Rojava jî çêbû, li Kenedayê jî çêbû û li Brîtanya çêbû. Dikare bêje 20 kes û jor ve vî filmî bi vî miselselî rabûn, ser kar kirin. Mijara vî vî miselselî li ser zarokê DAIŞ'î ê windayî bûn. Zarokek hebû ew jî windayî bû, dayik û bavîna li Baxoz hatibûn kuştin, nexuyanî bûn. Terkîza wî na giştik li ser zaroka bû em karin bêjin. Bes wek wek ez Fehed Fettah li Rojava wek min tişkî ser erdê Me jî kar kir zêdî sê hefta teqrîben. Murasila BBC jî bi me re bû, bû nam navêna û mintijê BBC jî Ciwan Ebdê, mintijê Siqsaî bû. Qediman ser du caîza di Mahrecanê New York Festîval de bi rastî sê caîza rebihî. Caîza a herî mezin navê Grand bû û a zêr û a bronz bû. Em jî em gelekî kêfxweş bûn, em jî wek va kesa em xelat bûn. Bi rastî cê wek dibêje em ji xwe û hevalê xwe jî kêfa me gelekî hat.